çîroka wê nêzîkî 120 sal berê dest pê kir û xelkê me li Bilûdanê tê didkolan û hemû jî kolana bidestan bû em 18 salan bi kar û westanekê dijwar westiyan û me xizmetguzariyên wê baştir kirin da ku li gorî dilê wan kesên ku dixwazin werin bibînin. Erdê wê hêsan be û xizmetguzariyên wê peyda bibin. Belê em li ser vê mijarê westiyan û ev bi saya hewldana bavê min bû û em jî pêrebûn û zarokên wî me alîkariya wî kir. û wî hewda ku xewna xwe pêk bîne. Hem ji Xwedê re encam baş e û em hewl didin ku vê şopa xweş a welat biparêzin. Em vê wekî milka xwe nabînin, belkî em wê wekî milkê welatê xwe Sûriyê bi giştî dibînin. امبارح كنت اقلب بالفيسبوك و Dû ez li Facebookê digeriyam û dema ku min rûpel ve digerandin pêş kêşvanek derket pêşberî min ku behsa şikeftê dikir û navê wê şikefta وانا Musa ye. منسق اني انا جاي لهون على سوريا من الاردن و Min xwest Ürdünê bên vir û hem ji Xwedê re em hatin vir û şikeft gelek xweş û ecêb bû û ez şaşmam ku ew bi destan hatiye kolan. على دور الاقدام يعني اللي هم Ango ew ji ser demên kevnar ve weke Romayiyan ew bi destan hatiye kolan. جيت على البلد Ez hatim digel zarokên xwe keçikeke min a biçûk heye û ev cara yekem e ku ew tê Sûriyê û ev serdana wê ya yekem bû. Ez gelekî kêfxweş im ku zarok bi vî rengî tên û welat dibînin û nas dikin. û şûnwarên dîrokî yên geştyarî nas dikin ji ber ku Sûriye bi tiştên wiha dewlemend e. Tu bi ku ve biçî tu cihekî geştyarî dibînî ku tu tê de kêfxweş bibî. Derbarê şikeftê de min ew bi rêya hevalên xwe yên ku berî min hatibûn û serdana welat kiribûn nas kir. û wan ji min re behsa cih şaristanî, dîrok û şûnwarên wê yên geştyarî kiribûn.